Karê Muhammed Beg gelo ka padîşahê Serhedan îro ji dil bigrin dilo ka padîşahê Serhedan îro bibînin îbretê axa û ke xelqê hişetê kanê xwedanê xîretê ka padîşahê Serhedan mîrê di nav mîran bi nav eshab siwarî rîmzirav bala bilind pir belav Ka padîşahê Serhedan? Belê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat. Em li Bazîdê ne, em li Bazîda Axriyê digerin. Belê li Bazîdê hinek sembol henin. Ji van sembolana yek jê Turba Şêx Ehmedê Xanê yî. Em ana li devê turbê nin şixu ji xwendina şi'ra min jî We fehm kir şixwe ev însanê şair, ev însanê qenc, ev însanê alim, ev însanê welî li vê derê razayî. Em ê herin ser turba wî, li ser turba wî em ê heyata wî, jiyana wî ji we re pêşkêş bikin û em ê li ber serê wî dua bikin înşeallahu teala. Kerem kin bi hev re herin nava turbê. Berê temaşevanê hêja bi şi'r û pêşgotinê em ketin turba Şêx Ehmedê Xanê, lê belê Şêx Ehmedê Xanê xezîne yê, xezîna ilmê, xezîna tesewufê, xezîna îmanê yê. Ez dixwazim hingî behsa heyata wî, jiyana wî jî bikim. Bi gor rîwayeta Şêx Ehmedê Xanê di salê hezarî de, bi gor miladî tabî dibêjim, li Hekarî li Colemêrgê li gundê Xanê hatî dinyayê. Lê belê bi gor rîwayetekî li vê Bazîdê eşîretekî hebî jê re digotin Xaniyan. Bi gor rîwayeta dibê ji wî eşîrê ji ber vê nakê jê re gotine Xanê ev leqab lê kirine. Belê çi bi jî ferq nake. Lê belê Şêx Ehmedê Xanê însanê mutewesif, însanê alim, însanê qenc û delal e. Ev însana ilmê xwe zêde kir. Heta hingî pêş da çû ilmê astronomî, ilmê ku stirêka jî elmî. Lê manewiyeta wî, tesewufî wî pir pêş da çûbû. Kitêbî wî, şi'rê wî, zanebûna wî pir hebû. Lê belê Şêx Ehmedê Xanê li herêma Kurdistanê pir cî geriya. Li pirî medresa geriya. Li pir cî ilim xwand, însan îrşad kir û dibê dawiya emrê xwe da Şêxê Delal, Şêx Ehmedê Xanê dibê hatiye Bazîdê. Hatiye Bazîdê li vir jiyana xwe na dawî berdewam kiriye û li vê derê wefat kiriye. Piştî wefata wî însanê der û dorî wî dibê Şêx Ehmedê Xanê tîne nîzikî Saraya Îshaq Paşa wî li vê derê defin dike. Ana li vê derê meftûn e. Xwedê rehma xwe lê bike. Xwedê Teala me ji xêr û bereketa wan mehrûm neke înşeallah. Feyza wan, îmana wan, manewiyata wan ji însanê me re têke îlham înşeallah. Me, me ji riya wan şaş nekî înşeallah. Ser li ser dînê Îslamê, ser dawa Quranê, li ser dînê me nigê me sabit bigire înşeallah. Belê temaşevanê hêja em li nava turbê ne, li nava turba Şêx Ehmedê Xanê ne, ji xwe heyata wî, jiyana wî me ji we re behs kir. Lê belê derheqê Şêx Ehmedê Xanê û ev turbê de meselekî dî jî heye. Xisûsiyetekî dî jî heye, xisûsiyetekî manewî ye. Heqîqeten balgêşa me kişand. Min xwest ev ya ji bo we re jî par bikim. Derheqê vî meselê de birayê me li rexê min e, wê ji me re behsa vî meselê bike. Gelo ew mesela manewî çi ye? Kekê min kerem bike ji me re behs bike. Serçava hatine. Xwedê ji we razî bi rehmê min bî we be. Ez behsa Ustad Bediuzzeman Seîd Nursî bikim. Belê. Malûm e heyata Ustad Bediuzzeman du parî ye. Belê. Seîda kevn, Seîda teze. Belê. Li wexta Seîda kevn de yanî wexta telebetiyê de. Belê. Six six mesela ew dike ji medresê derdikeve. Şêxeya nizane diçe kederî. Feqiyek dide pey wî dibê here Seîd teqîb ke ev çika Seîd diçe ku derê. Belê. Ustad Bediuzzeman tê vê derê li vê pencerê de desta girê dide vî qirarî dike dibê Belê Seyda, belê Seyda, belê Seyda. Yanî kekê min li turbê dinêre wiha dibêje. Turbê dinêre dibê belê Seyda, belê Seyda, belê Seyda. Ew feqî jî vê dibîne diçine medresê caka Şêxê ye dipirsê dibê Seîd çû ku derê dibê wele çû qezayê Axriyê Doğu Beyazıtê dibê ew re turbeyek hebû çû ber turbê desta girê da digo belê Seyda belê Seyda belê Seyda Şêxê ye jî dibê dibê welehî artık Tevê Seîd nebin em tu carê em nagihîjne Seîd. Belê. Yanî Seîd ji me derbas kir. Belê. Pekî yanî mamere kane çawa mane bidê? Gelo ecêba destê xwe girê dida? Gelo Şêx Ehmedê Xanê didî? Weleyî me zaten ber miriyekî dersa girê nade. Wexta mesela ber seydayê xwe, ber şêxê xwe dersa girê dide. Malûm e yanî Ustad Bediüzzeman jî manewî ders dide. Zaten wê tabelê jî mesela dinîse Risaleyî Nûr müellifî Ustad Bediüzzeman Seîd Nursînin Ahmedê Xanî de manevî ders aldığı pencere. Şibaka ku Usta Bediüzzaman Seîd Nûrsî der ji Ahmedê Xanî stendiye bi manewiyat dîtiye. Belê, hawê ku şêxê wî gotî, dev ji Seîd berde. Ew artıq ji me derbas bû. Belê vî xusûsiyeta ji min balgêşan bikişand, min xwest bi we vepar bikim, me bi hev re guhdarî ji birayê me Xwedê jê razî rehmet miriyê we be. Belê gera me li tirbe û li camî û li saray û li ciyê xweş li Bazîdê berdewam dike. Me bişopînin gelî temaşevanê hêja. Belê em li Bazîdê digerin, em li cihê wînî dîrokî digerin, em li cihê wînî manewî digerin, em ana jî hatinin Camiya Bazîdê ya kevn. 780 sal emrê vî camiyê heye, camiyekî pirî kevn e. Li kêleka rexê zinar hatî çêkirin, xusûsiyetiya wî yek jî ji xwe ew e li cihekî pirî xweşik çêkirinin û avatiya wî jî xweşik e. Kerem kin bimeşin em herin ka em camiya xwe bibînin. Em li jêrê camiya Bazîdê bû me got em ê herin jor, em ê herin nîvî camiyê, em ana hatinin nîvî camiya Bazîdê. Em li nîvî camiyê ne em ê ji we rengî behsa vî camiyê bikin. Li kêrê hatiye avakirin û bi çawî hatiye avakirin. Em ê rengî behsa wê bikin girê temaşevanê hêja. Ev camî li ciyekî pir xweş e. Li kêleka zinar, li palê, bi şeklekî xweş û li ciyekî manzarakî xweş hatiye avakirin. Xusûsiyetê vê yek jî ev e, li piyê rastê me li jor Ehmedê Xanê Turbawî heye, Qesra Îshaq Paşa jî ka li jêr e. Di nîvî wî de weke gerdanekî viya hatiye avakirin. Belê, 700 sal emrê vê camiyê heye, bi vî emrê xwe jî ka li ser niga pir xweşik maye. Manewiyetê ew jî pir xweş ez ana wê tenefus dikim, e bi xwe bi ruhê xwe jî înşallah em tenefus dikin vê nakê. Çêkirina vî camiyê bi vî kevirê vî heremê hatiye çêkirin. Ji teref Osmaniyê li vê derê çêkirinin kevirî wî reş û belek e. Vî xweşikbûna destê me jê nabe lê belê beyazî mezin e, beyazî xweş e, beyazî ciyê ku meriv lê bigere pir e. Kerem kin em li Bazîdê bi hev re bigerin. Gera me li bajarê Bazîdê berdewam dike lê belê em dixwazin behsa tiştekî cuda bikin. Em ana ji xwe li ciyekî cuda nin. Ez dixwazim cudatiya vê derê bînim ser ziman lê belê em ana li kê derê nin. Gelê Bazîdê got, got li Bazîda kevna dîrokî mala Bazîdê ya kevne heye. Tiştê ku berê di çanda Bazîdê de çi heye got li wê derê heye. Wexta ku bi çand bê behskirin sekna me tune. Me berê xwe da mala Bazîdê mala kevn û em hatin vê derê. Heqîqeten tiştê cuda li vê derê heye. Hûn dibînin Seyda rûniştiye, kitêba wî li ber e û feqî wî jî bi rêzê rûniştinin, ew jî dersê dixwînin. Serê her tiştî ders û xwendin e. Gelî temaşevanê hêja. Li aliyê din oda înzîwayê ava kirinin. Feqî, xoce, muelim li wê rê di înzîwayê de ye. Li oda piyê me nê rastê jî ka Mem û Zîn û wezîr û mezinê Cizîrê çewa ku Beko eba ketî nava wan, çawa ku wan ji hev qetandî bi temsîlî li piyê çepê li wî odê jî bûye hawî hat çêkirinin. Li hemberê me mala Bazîdê malekî kevn diha heye. Wexta meriv li odê wî digere, ciyê ku xwediyê malê kalo nexweşê pîrê li ber serê wî digirî. Cî nehenin, pîrek hezirlixa zivistanê dike, amade dike ji bo zivistanê, Tiştna çêdikin, hinek tevna çêdike, klîma çêdike li odekî din. Meriv wexta deri nava wan odana, wek ku meriv her zemanê berê, mere wek her gundê berê. A ev mala Bazîdê li vê derê, xweşikbûna wî, cudatiya wî li Bazîda kevn bi vî awî ava kirine. Ji ber ku balgêşa me kişand, me xwest van tiştana em şanî we jî bidin. Belê, em van tiştana bi hev re temaşe bikin, lê belê em nesekinin. Em li bazîda xwe, bazîda xweş em bi hev re bigerin. Belê temaşevanê hêja wexta ku meriv were Bazîdê mere nere Çiyayê Axrî nebîne çê nabe. Çiyayê Axrî bi bejna xwina xweşik li pişt min disekine. Şixo hûn dibîne, hûn bejna wî dibîne. Serî wî berf e, serî wî bi dûman e. Çiyayê Axrî. Çiyayê Axrî bilindbûna wî 5137 metre ye. Di Tirkiyê de bi dirêjbûna xwe, bi mezinbûna xwe yekemîn e. Em dikarin bibêjin hem li Tirkiyê hem li vî heremê pirî bilind e. Bi gor rîwayeta wexta ku tofana Hezretî Nûh çêbû, wexta ku keleka wî bi rê ket, di dinyayê de en ciyê bilind kê derê bû, dibên li wê derê sekinî bû. Bi gor rîwayeta ev der bilind bî. Ji xwe em zanin Tirkiyê de bilind e, di herêma de bilind e ku dibêjin dinyayê de jî noqta en bilind e. Dibê keleka wî li ser vî çiyayî dimîne disekine. Çiyayê Axirî çiyayekî bilind e û kesê ku çûyî ser vî çiyayî pênc duhêl dibîne. Hingî werî bilind e. Îran, Azerbaycan, Nahçiwan, Ermenîstan. Van pênc dewletana li ser çiya tê dînê. Tê fehmkirin ku bejna wî zirav, serî wî bilind, cihê wî bilind û mij û dûman e. Vî bajarê Bazîda xweş em bi hev re bibînin. Kerem kin. Belê dem hat dema çîrokê, çîroka me na vî heftê. Belê çîroka me na vî hefteyê jî ev e, gelî temaşevanê hêja. Her hawî bi her şiklî Derdê dinyayê derbas dibe, lê belê alema berzah û axretê derbas nabe. Em ê derheqê viya de ji we re çîrokekî bibêjin. Em ê behs bikin bi îbret û bi hîkmet. Ka em guhdarî bikin. Divên dem û zemanekî li aliyê rojhilat tucarekî hebî. Tucarekî zengîn bûyî. Dibê tim karwanê xwe digirt mal digirt dibir Îstenbolê. Ji Îstenbolê jî ka hingî malê tîcaretê hil dida dahanî welatê xwe. Belê dibê ev tucar li ser riya tîcareta xwe li gundekî merivekî ji xwe kiribû dost. Çuqa dûr biçiyana muheqeq serî didayê halê wî dipirsî. Carekî dîsa tucarê me wexta ku herî Îstenbolê dibê li wî gundî dîsa disekine dibe mêvan. Der mala destbirakê xwe. Mêze dike pîreka wî li mal e lê belê destbirakî wî ne li mal e. Dibê ma ka hevalê min? Dibê wele hevalê te deyndar bû. Ji ber ku deyndar bû, ji ber deynê xwe xwediyê deyn kirî kêleka ga xistî nîrê. Nîra me jî li vir e. Belê. Dibê hey wax ez herim hevalê xwe xelas bikim. Berê xwe dide ser erd ku xwediyê deyn ew ciyê ku hevalî wî kirî nîr ji ber deyn ve berê xwe dide wî erdê û dere ser wî erdî. Belê, me got tu carê me çû gundê birakê xwe, dostê xwe, pirsa wî kir, got li nav erd tu şûna deynê xwe da. Kirine şûna ga, pê erd coh dikin, çû ser erd. Got çi hat serê te, çi li te qewimî? Got ele min deynê xwe neda, şûna deynê xwe da, xwediyê deyn min di ber ga da kir şûna ga bi me erco dike. Rabû cêba xwe derxist, perê deyndar da û hevalê xwe xelas kir. Dem derbas bû. Ticarê me dîsa wexta ku here Îstenbolê ji welatê Rojava, dîsa riya wî bi gundê birakî wî ket. Got ez ê serîkî dîsa li birakê xwe xim. Û serî lê xist çû mala wî. Mîze kir pîreka wî tenê li malê. Got ma destbirakê min çawa bî? Got le destbirakê te dîsa musîbetekê hatî serê wî. Got gelo çawa bî? Got wele tiştekî hat serê wî kete hefs û zîndana. Got wele çê nabe destbirakê min di tengayiya dinyayê de yî û ez di ferayê de im. Got çê nabe. Bi samiyeta dostaniya xwe çû li hefsê wî dî. Got wele îfterekî li min hatî kirin û min avêtine zîndana, lê belê ez vay di vî halî da me. Dîsa kefaretî wî da, pere di ber wî da da, wî ji wî zîndanê jî xelas kir. Ji wî tengayê, ji wî musîbetê jî xelas kir. Belê, piştre pir dem derbas bû. Ticarê me dîsa wexta ku here Îstenbolê, Dîsa riya wî bi dirê ket. Dîsa bi wî gundî ket. Dîsa bi mala birakî wî ket. Dîsa pirsî, ne li mal bû. Dîsa ji pîreka wî pirsî. Got ka destbirakê min? Got destbirakê te çûyî rehmeta Xweda. Got înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Ê got ciyê mezelî wî rê min me zerf fatîhekî ber serî bixwînim. Got wele mezelê gund li vî rexî ye, her ji xwe nîzik da wefat kirî. Qebra ku, meqbera ku te dî nuh hatiye danîn, a ew birakê te û destbirakê te ye, ew mezelî wî ye. Got mêrikê tucar çû nav goristana gund. Çû mêze kir mezelê nû dî got birakê min ev e. Selav lê da, fatîhe ji ruhî wî re xwend û deng li destbirakê xwe kir. Got ma birakê min ew der çewa yî? Got wele li dinyayê Dinya bi gatî jî derbas dibû. Mere şûna gada diket cot jî derbas dibû. Ew tengayî jî derbas dibû. Mere diket hefs û zîndana ew musîbet jî derbas bû. Lê belê ev der derbas nabe. Ev alema berzahê derbas nabe. Qiyamet derbas nabe. Zor e. Ne wek dinyayê ye. Bi gatî ba jî derbas dibû, bi hefsê jî derbas bû. Lê belê vê derê derbas nabe. Belê. Rast e. Me got ji xwe çîroka me navî heftê bi vî rengî ye. Belê înşeallah em ê heftekî di li ciyekî din em ê bi çîrokekî nû dîsa li pêş berê we bin lê belê me guhdarî bikin em ê hîkmet û mana vî çîroka xwe jî guhdarî bikin. Ka kerem kin em bi hev re guhdarî bikin. Belê, destbirakê tucar yê gundî gotibû, Birakê min, ev der derbas nabe, qebir derbas nabe, berzaha alem û qiyametê derbas nabe, ne weka dinyayê yê. Sermiyanê te hebe, emelê te hebe, xweş e, le tune be, ne xweş û derbas nabe. Lê belê dinya ne were ye. Dinya ne were ye. Ji ber vê yekê em ê li ser vî meseleyê bisekin. Em ê li ser vî gotina vî gundiyê ku destbirakê tucar e em li ser bisekinin. Ser vî kelemê em ê bisekinin. Heqîqeten dinya bi musîbet be, bi kêmasî be muheqeq xelas dibe. Cena kêmasiya dinyayê çêdibe, peretî, bi maltî, bi cantî çêdibe lê belê derbas dibe. Ema Axîret û alema berzahê ne were yê. Ne ku Xwedê Teala di Sûreyê Beqere de dibê, Em carna wan, wan ehlê îmanê bi malê wan, bi canê wan kêmasî didi wan. Lê belê ew sebir dikin. Yanî li dinyayê çi kêmasî çêbe jî bi her hawî, bi her şiklî diqedi. Muheqeq zeman diqedi. Tu têke bi hefsê, zeman deri, sal deri diqedi. Lê belê axîret, lê belê berzaha alemê ne werê ye. Sermiyanê te hebe tu rehet i, emelê te hebe tu rehet i. Wexta ku sermiyan tune bi, emel tune bi, maalesef derbas nabe, zor e. Dimîne rehma Xwedê Eze we Celle. Hêviya me jî Rehma wî ye her daîm. Dua me jî daîma rehma wî ye. Ji ber wê yekê li vî dinyayê bi tengasî be, bi kêmasî be em emelê xweş bikin. Em sermiyanekî xweşik amade bikin ji bona hem alema berzahê, hem ji bona axiretê, hem ji bo qiyametê, hem ji bo li ser teraziyê. Gelî temaşevanê hêja Rebbê me emelê qenc, sermiyanekî qenc têk nesîbê me teva, ji ber vê em hatin dawiya hisa ku me ji qisayê girtibû em hatin dawiya wî. Belê, bi hise û qiseyê da xweş em li pêşberê hev bin, em bi hev re berdewam bikin, lê belê vê heftê xatirê we emanetê Xweda bin. Temaşevanê hêja, dengbêjî ji çanda me ye, ji çanda welat e. Belê ji ber vê yekê rêwiyê welat jî ka çandê dişopîne, jiyana dişopîne. Me got perçekî ji çanda vî gelê me, me got dengbêjî ye. Em hatin Bazîdê, li welatê Bazîdê me jî dengbêjekî hêja, dengbêjekî bi qîmet, bi rûmet Me şopan û ji mer bû mêvan. Ez ê ewilî xalê xwe bi we bidim naskirin, piştre der heqê dengbêjiyê, der heqê vî çandê ez ê jê du sê heb pirsa bipirsim înşallah. Xalê me em te nas bike. Serçava re hûn hatine. Wey Xwedê pêxember ji te razî, çavê te neyêşe. Xwedê îşe temamî xêr bike cimlî ûmeta Mihemed Mistefa pêxember. Allahümme selli ala seyyidina Muhammed. Xwedê rizqekî helal bide we temama. Bavo Ez dengbêj Veysî me. Veysî. Erê navê min Veysî ye. Tu ji Bazîdê yê xalê Veysî? Ez Bazîdê me. Yerliyê vê derê me. Dohoma min vira Bazîdê. Ez qurbana te me. Salê te çi xwe xalê Veysî? Salê min ez ketime heftê duda da diçim. Çend sal e tu vî de îşî dike xa dengbêjiyê dike xalê min? Ê welehî barik wek rehmetkê bavê min rehmet dê bavê we digot tu aha. Çalapiya cû jî te hema so digot me nizon tu çi dibêjî. Yanî tu dibêjî zaroktiyê de ev senet bi min re heye. Erê ji wê vir de hema so ew heye. Tiştekî xweş got Xalê Weysî. Peki Xalê Weysî. Belê. Bavê min dengbêj bû. Belê. Kalkê min dengbêj bû. Belê. Kalkê min Evdale Zenkê re hevaltî kiribû. Evdale Zenkê pêka wî neanî û ji xwe qetiyandibû. Ne were. Elbê sona awna soz. Yani tu dibê kalkên belkî jî xweştir jî digo. Ne were. Erê. Gerî te mesela Evdikê Zeynikê jî meşhûr însanekî, dengbêjekî meşhûr e di herema me de. Belê. Ew ji wî re xeybê de çêbû. Belê. Evdale Zenkê re. Hemen hemen ez ez ji wê demê me. Ez ji wê demê me. Peki te Evdikê Zeynikê dî? Na me Evdale Zenkê nedî bavem dît. Te bavê te dî. Peki Xalê Weysî, mesela dengbêjî berê pirî bi qîmet bi rûmet bû. Gelo ana li vî heremê dîsa ew qîmet û rûmet ji dengbêjê re heye? Belê heye. Milet pir jî hez dike, qîmet rûmet jî dide. Berê jî axlera mezina yê mîna we gazî me dikirin, me didane gotinê, zaf hurmet ji me re digirtin. Xwedê ji wan razî be, hezke çûye rehmetê, xwe rehmetê, rehmet lê be. Hezke mayê jî Xwedê saxiyê bide wan. Amîn înşallah. Weleyî vê anê jî dîsa jî milet Çend çaxa dengê me hebê zaf lê sêr jî dikin ve digirin jî jê mantiqê hildidin. Ne were. Belê. Belê. Çimî tevî gotina meriv aqil sirafet hildide. Rast e, hikmetê de hene. E, ta, Rast e. tabî. Rast e. Ya ev dengbêjê kevna berê ya ki yê mîna me di heyna me de zanî ewana çawa cemaetê de bigotana gi ker dihûn diguher çika çi dibêje em jê feyzetekê hildin. Ne were. Em jê Me ji xwe mantiqekê. dersekî hêlîne. Çi dikî? Peki Xalê Weysî ez ji xalê xwe viya bipirsim. Mesela Dengbêjê nû ciwan ê teze gelo derdikeve li herema we vêga? Yê niga? Belê. Erê derdikevin hene hene. Henin. Erê lê hene. Çawa ne dengê wan tu diecibîne? E dengan diecibîne hene. Gelek dengê wan jî rind hene. Ne were. Erê rind hene. Yalnız ji wan re eğitim lazim e. Tecrübe lazim e. Ne were. Erê lê cem dengbêjê adil bisekinin jî hîn bibin. Belê. Da xweş dibe. Da xweş çê dibe. Da zêde bikin. Belê. Erê. Ez a vê a dixwazim Belê. ji wan. Peki Xalê Weysî tu ji me re kîja kilamê bibêje? Yek kilama Sürmeli Mehmet Paşa. Belê. Ev ev mesele li ku derbas dibe a Sürmeli Paşa? Eva li Erzurumê. Erzurumê derbas dibe. Zaten röportaja wê qe nayê kirinê. Ez dibêjim hem sozilî diçe hem sesilî diçe. Ji xwe de xwestina me jî ew e Xalê Weysî. Belê. Açık diçe. Belê, belê. Ama çi bî jî temam yîr belî Ji xwe dengê te gotina te her tişt terîf dike yanî. Terîf dike. Belê em ê mîkrofonê teslîmî te bikin. Tu ji me re Sürmelî Paşa tu ji me re kilama yî bêje û bira temaşevanê me jî te guhdarî bike Xalê Weysî. İnşallah. Belê. Li kela zatê Sürmelî Mehmet Paşa kela Toplan Xelî yo ye. Ne were. Belê temaşevanê hêja em ê mîkrofona xwe teslîmî Xalê Weysî bike. Wê ji me re kilamê bibêje û em bi hev re temaşe bikin û em ê bi hev re guhdarî bikin. Ji boyna xatirê Evdirehman Rexber TV'yê Heçî kesî sêr bike selama me ji gişka re jê heye ji boyna xatirê wî ya kilama Surmelî Mehmet Paşa ji min xwestiye ez ê jê re bibêjim. Delo mîroyê Hevla begê min lawo ez ê li dîwarê wezirmê wê dikete wê bi soze Ey lo ber xwe wî do tê gola xwedê bikeve mala min şîrê wezirganê walê teze. Ey lo lo li pey bavê te digere Me dî wî ro pênsidê wî yo çerkeze sêsidê yo ê yo ê wî jî loze yo ê yo ê Îro li devê bongê mêze dike yo ê yo ê renga me ev roze yo ê yo ê Lo lo ber xwe di binyê de yo ê yo ê goz bi goze yo ê yo ê Hewî de bajo de bajo de bajo yo ê yo ê hêdî bajo yo ê yo ê Hewî de bajo de bajo vekê hêdî bajo Lo lo ber xwe min diye ez bavê te me naz lê di pêşa neyara Qetange tengo sîre bende çima ne dixware yo ê yo ê yo ê ne dimize yo ê yo ê Berxê min lao li pey bavê te dajo cerda îboyê zerikî sofyê hesenî ele torinê sîpkî xalis begê cibirî tepmoyê qulikî li pêşka bavê te dawi dawete li milê rastê yo ê yo ê yo ê tim li kisaze yo ê yo ê hewî de bajo de bajo de bajo jo yo ê hêdî bajo. Ewla bego lewaz bavê te me. Ez sibê vî çaxê ez ê li kela Elaşgirê vir da heyfa bistînim ji xwe yo ê yo ê no çerkeze yo ê yo ê la û tu mêzeke qonaxa bavê te cilî golê mala kurê begê cewra xwe kêrsa şewtî yo ê yo ê diverize yo ê yo ê hewî de bajo de bayo ro yo ê ax ey bajo ey bayo ro yo ê hêdî bajo. Bê axa Hevla begê min lao zêl dîware wezirmê bêlga werdar da ezirmê dikete û ê û ê wê bi bende û ê û ê Lolo berxwe îrol deve boyînê esre yo ê yo ê bajo me derenge yo ê yo ê Hela ez bavê te me îro nazlî li pêşka ne yara ne dixware ne dibeze renga min na qedîne qetange û ê û ê sîre bende ê ê hewî de bajo de bajo de bayo jo yo ê dî bajo. Ela li pey bavê te dajo cerda îboyê zirikî Sofyê Hesenî Xalis Begê Cibrî Temoyê Qulikî Heylo lawo min dî li milê bavê te yê rastê Defi dawa te li pêşa yo ê yo ê min govende û ê û î Hewî de bajo de bayo jo yo axayê mêdî bajo. Hevla begê min lewaz bavê te me Ez ê suevî çaxê heyfa bistîn min xwana çerkez Te bajo lewo diwê qonaxa bavê te pîrkende Hewî de bajo de bayo joyo Hewî de bajo de bayo joxayê bêdî bajo. Evla begoy Axa û ezêl diwêl bêlga vezirmê wê dikete darê bîne li çarşa ezirmê mêze dike min navre wê camîne Ela min dê wî ra li deve boyînê Em ê dikin wê pêşa me qera tîne wê hewî de bajo de bajo ey bayo jo yo axa êm êdî bajo Helawa min dê li deve boyînê semtê zozana wê belekîne wê li pêşa neyara nazlî qetaniye teng bi sîre bende Elawa çima renga em na qedînê Berxê min lawa li pey bavê te dajo cerda îboyê zirikî Sovyê Hesenî Ele torinê sîbkî Xalis begê cibirî Elo elo berxwe midê li. Pêşa bavê te dev dawa te Govendê digerîne ber xwe midî li pey bavê te Rêçê zê digerîne Hewî de bajo de bayo jo yo Hewî de bajo de bayo jo xwe ê mêdî bajo Lo lewaz bavê te me Ez ê wî re divê qonaxa bavê te yê berxê wî re divê em ê zeke Şerefdînê yê herge wira ku nebe pêşa bavê yê qonaxa min Mêrdînê yê wî de bajo yê wî de bajo de bajo yo axa ê mêdî bajo. Lola bavê te lê de ewî ra heyfê kewnê teze destê xwe bistîne ewî de bajo de bajo axê wî hêdî bajo axa hêdî bajo axê. Belê temaşevanê hêja di deriyê umûmî de em ketin qesra Îshaq Paşa. Ez dixwazim dîsa bi umûmî behsa qesra Îshaq Paşa bikim. Qesra Îshaq Paşa ji teref bavê wî dest bi çêkirina wî tê kirin. Lê belê nabi qismet bavî wî ev qesrê naqedîne Îshaq Paşa berdewam dike. Îshaq Paşa ev derê diqedîne. Bi gor rîwayeta ev qesr di 99 sala de qediyayî. Bi 99 sal derbas bîyî pişt re qediyayî. Belê ji xwe en qapiyê mezin li pişt min e. Em ketin hundir ev ya qismê ku derbasî nava qesrê dibe deriyê wî umûmî jî li pişt min e. Lê belê qesr bi umûmiyeta xwe du qisim e. Qismê yek li piyê min ê rastê ye, ew qisim jî ka dîwana wî heye û terasa wî heye, camiya wî heye û ciyê feqiya heye. Piştre li pêşberê min jî qismê dudya heye, qismê muştemîlatê heye. Ciyê ku lê şayî dikin, ciyê ku lê xwarinê dixwin, ciyê ku heremê wan heye, mutfaxa wan, hemamê wan, ew jî ka li qismê dudya ye. Lê belê qismekî di jî heye, ciyê zexîrê, belê ew der di binê vê derê de ye, ew der ji xwe hem tarî ye, em ê sadece em ê li van her du qismana bigerin ji bona we. Belê ez dixwazim viya jî bibêjim. Deriyê wî nê ê ewil, ê yekemîn, wexta ku di çêkirina wî de di eslê xwe de zêr bîye, bi temamî zêr bîye. Lê belê di herba Rûs û Ermeniya de wexta ku Bazîdê girtin, dibê derketina xwe de ev derî ji ber de xistin û em kanin bibê dizîn bi xwe re binin nava Ûris, birin payîtextê xwe, ana li nava Ûris Dibê li muzê şanî însana didin. Wî diziya xwe jî ka herhalde pê îftîxar dikin. Belê em ê derbasî qismê ewil bibin, em ê dest bi ji bo şopandina vî qesra xweş em ê bikin, kerem kin em bi hev re bigerin, bi hev re bibînin, bi hev re temaşe bikin. Kerem kin gelê temaşevanê hêja. Wexta ku me dest bi gera qesra Îshaq Paşa kir, me got ev du qismê vî sarayê heye. Eslina sê qisim heye. Qismê siya ji ber ku cihê zexîrê ye, ew der embar depo nin. Esil. Du qismî wî heyî me got. Em ana li qismê ewil in. Qismê ewil pişkî îşê sankî resmiyetê pêş derdikeve. Mesela ev ciyê ku ana em lê nin jê re tê gotin ciyê dîwanê. Yanî padîşah, sultan, Îshaq Paşa, paşayê wan li vê derê rûdinişt û em bêjin mebûsê wan û ê ku pêş de dihat di nava toplimê de, nava duhêlê de li van derna rûdiniştin. Li pêşberî wî rûdiniştin, bi vî hawî li vê derê meclîsa xwe çêdikirin, toplantiya xwe çêdikirin. Belê ez dixwazim viya jî bibêjim, digel vî dîwanê li piyê min ê çepê deriyê ewil de derîkî derdikeve aliyê terasê. Aliyê terasê ciyekî ferê yê, manzara wî jî ka bi cudatî çêkiriye. Pêşberê wî terasê jî ka çar heb ji dara însan. Aslan yanî şêr û qertel dayî ser hev. Mana însan zanebûn e. Mana aslan quwet e. Mana qertel yanî hukimdar çavî wî her derê dibîne. Ji xwe teras ciyê ku lê yî beyazî da kevn li wê derê yî. Yanî bi wî çavî ez li we dinêrim. Yanî haya min ji we heye. Hûn dibinê hukimdariya min de yî. Teras jî ka xusûsiyetekî min ê wir heye. Em li vî qismî Em ê behsa vê derê bike, ji qismê ewil camî û hucre jî henin. Em ê derbasî wî alî bin, kerem bikin bi hev re berdewam bikin gera xwe. Belê temaşevanê hêja, wexta ku em li dîwanê bû me got qismê ewil bi du qisma yê. Yek dîwanê, yek terasê me got qismê dudiya jî ka me got hucre û camî ye. Em ana li hucrekî nin. Dîqet bikin rast û çepê me ciyekî kitêba heye. Keçî li pêşberê me ciyê ku xwe germ bikin çêkirinin ji bo ku feqî xwe germ bike lê belê ciyê kitêba belû yê evan odê wan bi vî hawî em bê li vî rexî sê heb bi rêzê da yê. Li paş me jî ka deriyê ku derbasî camiyê dibin li çepî wî eynî bi vî şiklî bi van hawê van hucrana dîsa hucre henin û piştre derbasî camiyê dibe. Yanî feqiya li vir xwandinin, dersê xwe dînin, telîm kirinin, piştre derbasî camiyê bûnin, îbadetê xwe ji li wê derê kirin. Ilm û îbadet bi hev re yî. Kerem kim derbasî camiyê bibin. Belê temaşevanê hêja. Me got em li ba hucra bû, piştre em ji hucra derbasî camiyê bû. Çimkî me got ji dîwanê şûnda hucre tê, hucrê feqiya tê, piştre camiyê tê, mana li camiyê ne. Heqîqeten bi çêkirinekî pirî cuda hatî çêkirin. Ez karim viya bibêjim, ez li pir camiya geriyam me. Bi çêkirina wî, bi gor teşkîlata wî min camiyekî wiha nedîye. Hûn ê bê çawa? Ev qismê pêşiyê ji bo zilama çêkiriyê. Pêşiya wî stûnê normal di qet çêkirine, piştre stûnê mezin çêkirine. Wekû ku di nava wî de derî heye, ji bo pîreka li paşiyê wekû camîkî sankî ji nû ve da çêkiriyê. Erê, qismê jor, quba wî heye, ru'nayî dide vê derê, zilam li vê derê nimêj kirinin, ema ji bo pîreka jî wek camîkî nû çêkirinin, bi hev re ketinin derî, pîrek piyê rastê ketine qismê xwe, zilam derbasî vira bûnin, nimêja xwe li vê derê kirinin. Yanî heramniq selamniq di vir de jî ka ji bo xatirê Îslamê, emrê Quranê, emrê fiqh û şerîetê li vê derê tetbîq kirine gelê temaşevanê hêja. Ez viya jî bibêjim, di tabana wî de motîfê kevn heye. Ji zemanê ku hatî çêkirin wan motîfana jî mezûn henin, li ser dîwar henin, di quba wî de jî henin û stûnî wî jî tev mermer in, bi şiklekî pir cuda çêkiriye. Belê temaşevanê hêja, ev qismê ewil me qedand. Belê, gera me li Qesra Îshaq Paşa berdewam dike. Em ê derbasî qismê dudiya bibe. Kerem kin em bi hev re bigerin, bi hev re bibînin, bi hev re berdewam bikin. Belê temaşevanê hêja, me got qesra Îshaq Paşa bi du qisma ye. Me qismê ewilî behs kir, me got me derbasî qismê dudiya bibe. Eman li qismê dudiyan in. Li qismê dudiya en ciyê muhîm ev der e. Ev der jê re dibe ciyê mabeynê. Yanî mabeyn ev e. Ku mêvanê bata, însanê ku bi qîmet bi rûmet bata navî sarayê li vêr dikirin mêvan. Weye ku aîle di nava xwe de şahîkî daniyana, kêfekî daniyana, dîsa li vê derê dadanî. Ev ciyê wê derê yî. Lê belê ez li vê derê dixwazim behsa hinek xisûsiyetê ya bikim. Gelo çi wan xisûsiyetan a? Em bê mezela xwarina xwe li vê derê dixwarin. Van pacê ku şibakê ku hûn dibînin, van şibakê ku hûn dibînin, vana tê de eyne hebû. Tê de eyne hebû. Di wan eynada de van sifrê wan, sofrê wan xuya dikir. Belê belê li piyê çepê jî, li piyê çepê jî ez şanî we bidim şibake henin. Şibake henin, pace henin. Dibê xizmetkara di van şibaka de li wan eyna dinêrî. Dinêrî ku xwarina wan qediyayî bi çi halî yê fam dikirin, bi gorina wî kêmasî danî temam dikirin. Çi aqilekî xerîb! Belê, ez dixwazim behsa xusûsiyetekî dî jî bikim. Hem ser û serê van cam pencerana, van eynana, hem jî ka piyê çepê van eynê ku piyê çepê ne û şibakê henin li ser wan hinek yaziyê erebî henin. Wan yaziyana der heqê Îshaq Paşa da şi'r nivisandin, peznî wî danin, behsa wî kirine, behsa zanebûna wî, comerdiya wî, hukimdariya wî kiriye. Belê, bi şiklê çêkirina xwe xweş, bi şi'rê xwe xweş, bi teşkîlata xwe xweş. Belê, qismê dudya, qismê ewil, cihê mabeynê ev der e, em ê derbasî aliyê hemam û mutfaxa wan bibe. Kerem bikin, em bi hev re bigerin. Belê temaşevanê hêja me got em li qismê dudiyan in. Em îja li qismê dudiya jî derbasî qismê dudiya bû. Di qismê dudiya de li vî qismê jî ciyê herema odê herema heye. Li piyê çepê jî ka me gotibû mutfax heye. Mutfaxekî zehf mezin e. Teşkîlata wî mezin e, quba wî mezin e, tiştekî pirî xerîb çêkirine. Lê belê wexta ku hîn meriv derbasî mutfaxê nabe, hemam heye. Cihê şuştinê heye. Bi tam teşkîlat, cihê ku meriv cilê xwe derdixe, cihê ku xwe dişon, teşkîlat hemen deriyê wî di derê mutfaxê de li piyê çepê ye. A bi vî halî, bi vî şiklî teşkîlat çêkirine. Hawê ku min got piyê rastê ji xwe odê hereme dewam dike heta paşiya min jî berdewam dike. Belê, teşkîlata wî bi kurtayî min esnen bi behs kir. Esne 105 ode heye. 105 qisim heye di nava vê derê de. Lê belê em çiqa behs bikin jî ka zemanê me têr nake, li vê derê em noqte didinê. Em li vê derê noqte didin gera xwina Bazîdê jî. Belê temaşevanê hêja. Destê me ji Bazîdê nabe, ciyekî dîrokî ye, turbê wan, camiyê wan xweş e, ciyê wan, welatê wan xweş e. Lê belê zemanê me têr nekir, em hatin dawiya dema xwe, em ê xatir ji we bixwazin. Vê hefteyê jî ka ji Bazîdê xatirê we emanetê xwe dabin lê belê demekî din, hefteyekî din înşallah li bajarekî di bi bernameyekî nû em ê dîsa pêşberê we bin, emanetê xwe dabin xatirê we.